Li Gundewarê Dêrezor jê derên meydanî dane diyarkirin, gorî xistina Daişê bargehên rejîmê yê li derdora balafarxaniya dêrê ya leşkerî kontrol kirin. Heman jêderan dane zanîn got pevçûnên tund di navbera rêxistina Daişê û hêzên rejîmê de li kevîka ketîbeya mûşekan de qewimîn û di encamê de Daişê heft ji leşkerên rejîmê dilgirtin û du hatin kuştin. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera herdû aliyan de li derdora navçeya Hewêcet Segir rûdan. Li Gundewarê Idlibê firokeyên rejîmê gundê Kenîset Nexlê û Aynil Eswed û Rêbenda Sayad bi bermîlên teqînir topbaran kirin, bêgota encam hebin. Her wiha hêzên rejîmê bajarên Seraqib û Meerretin Neman bi avêjtokê topbarandin û hate zanîn got hejmarek sivîl birîndar ketin. Di heman demê de artêşa azad avahiyeka leşkerî li bajarê Cisr Şeğûl bi mûşekan armanc kirin. Li Gundewarê Hemayê firokeyên rejîmê bajarên Keferzeyt hewla Tamna û gundê Sayad bi bermîlên teqînir topbaran kirin û di encamê de sivîlekî jiyana xwe ji dest da û hejmarek din birîndar ketin. Her wiha firokeyên rejîmê gundê Aqêrbat bi hejmarekî rîşên asîmanî topbaran kirin û hata zanîn got gelek ziyan gîhandin malên welantiyan. Li Şamê jê derên meydanî dane zanîn got hêzên rejîmê taxa Cober bi gaza kilorê topbaran kirin. Her wiha hêzên rejîmê hewildana derbasbûna taxê kirin di nav topbarana firokeyên rejîmê de û artêşa azad ji aliyê xwe ve bersiva hêzên rejîmê da û hejmarek ji leşkerên rejîmê kuştin.